Wel destpêkê di kesata şehîd Fuad de em hemû şehîdên meha Tîrmehê bi bîr tînin û deqeyekî rêzgirtin. Şehîd rêya me ronî dikin. Hol destpêkê hemû çalakiyên ji bo Rêbertî ku ev demeke dirêj e li hemû aliyê cîhanê li Kurdistanê derveyî welat tê kirin, em destpêkê silavên xwe dişînin. Wek wargeh jî ev demek dirêj e em bûne parçeyek ji vê çalakiyê. Heval dizanin pêvajoya em tê de jiyan dikîn û guhertinên ku îro li Kurdistan û Rojhilata Navîn çêdibin, bi taybet çarenûsa gelê Kurd, netewa Kurd tê diyarkirin de, di şert û mercên Rêbertî de dibe ku hindek guhertin çêbibe, lê ev nayê wê wateyê ku Rêbertî bi şêweyekî azad di aliyê fîzîkî de dikare tevlî pêvajoyê bibe, hemû derî jê re hatiye vekirin ku bikare bi her kesî re hevpeyvînê bike, bikare bi her kesî re diyalogê bike. Bi vê armancê çalakiya ku tê kirin bi daxwaza ku êdî bi awayekî fîzîkî Rêbertî azad bibe, bi awayekî rehet bikare bi her kesî re diyaloga ava bike, bi awayekî rehet bikare bi her kesî re diyalogê pêş bixe, li ser vê esasî pêvajo baştir pêş bikeve, bi vê hêvî û daxwazê em ji hevalên ku nû bikevin çalakiyê re serkeftinê dixwazin û em dibêjin kerem kin. Bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe.